Navê min ê Tevgerê Devrîn Pasûr, navê min ê malê Mehmed Ayçiçek, navê min ê dayîkê Zeliha, ji bav Kerîm, sal 1991 ji Amedê dayîk bûme, sal 2025 ji 21 Tebaqê ji tevlî bûme. Sedema tevlîbûna min tecîta ser rêbertî û hedef û armancê min serî da ji fizîkî azadiya rêbertî û ji taybet ji gelê Kurd, azadiya gelê Kurd û biçin heval, em ê herin heval, em ê biçin heval, em ê herin heval. Doza mektevayeke em ê biçin heval, em ê herin heval. Xatir dixwazim, xatirê dawî, dozê nexşînin rêhê hevaltî. Xatir dixwazim, xatirê dawî, dozê nexşînin rêhê hevaltî. Ji te zî bawer